نهاد تێکیلداری مژارê hevalê me rojnamevan Serdar Altan bi me re ye û bi xêr hatin. Dem baş, weşan xweş. Serçava mamosteyê çapemeniya Azad Hüseyin Aykol em bi bîr tînin bi salan bi dehan salan kedeke mezin ji bo ragihandina Azad da di vî warî de hûn bi çi awayî dibînin Hüseyin Aykol mîrateyek bi çi awayî li pê xweşt? Ya rastî wek ji anî ziman Hüseyin Aykol mamoste me temam bû. Demekî dirêj me bi evre derbaskirin hema bêjî ji 25-26 sala zêdetir. û her wiha dema ku di nava efqa salî de ew tekoşîna wî, ew bermahiyê kuştî, ew tiştên nirxên ku ji bo çapemeniya Azad hiştin dema tu berçava derbas dikî. Tu wê wextê meznahiya wî, tu wê wextê dilgermiya wî, tu wê wextê dilnizmiya wî baştir dibînî. Hüseyin Aykol jî ji bo me şexsiyetekî, kesayetekî bi vê rengê bû. Ya rastî wek me anî ziman nirxên gelek giranbiha ava kir. Yani dema ku mirov bide bîra xwe 36 sal yek awayî bi çapemeniya Azad re meşiya. Qet qut nebû, qet dûr neket, qet dev jê berneda, ne westiya, ranewestiya, ne sekinî û her tim jî vê tekoşîna xwe berdewam kir. Şoreşgerek bû, sosyalîstekî baş bû û her wiha Kurdparêzekî baş bû. Rêhevalê hem miletê Kurd bû, hem çapemeniya Azad bû û her wiha neferek wek neferekî çapemeniya Azad jî gelek nirxên giranbiha ji bo me hişt. Di nava salan de wek tê zanîn bi taybet jî salên notî de bi dehan rojnamê me hatine girtin, bi dehan hevalê me şehîd hatin xistin û gelek çapemeniya Azad xebatkarên wî, endamê wî rastî gelek zor û zexta hatin. Hüseyin Aykol jî yek ji va bû derbarê wî de ji şêstî zêdetir تقریبا 63 دعوا هاتبونه وکرن gelek sal zindan razan leveli tücar dîsa gavna avêt der heqê de lêpirsînên hatine vekirin binçavkirnên pêk hatin û her wiha ev dozên kulî hatibune vekirin herî dawî ji xwe bi dozên wî yê ku teqes bibûn hebûn bi yani bi ketina zindanê re jî rûbirû bû lêvelê digel wî yekî jî wek ciwanekî wek xortekî wek em bêjin yekî ji nû zindî li ser piya bû û bi wî awayî tekoşîna xwe berdewam dikir. Heta roja dawî jî ev yek wisa bû. Herî dawî di bîranîna Apê Musa de carekî dî me hevdîtibû dîsa hatibû Kurdistanê li wir dîsa axaftinekî kir hem li ser ciyê ku Apê Musa lê hatibû qetilkirin hem li ser gora wî axaftinekî kir û bi rastî jî carekî dî da nîşandan hem wek mamosteyekî çapemeniya Azad hem wek neferek û tekoşerekî çapemeniya Azad ku çi qas hem xwe layıqê Apê Musa û şehîdên çapemeniyê tevahî bîne û hem jî tekoşînekî çawa dimeşîne wî me carekî da nîşandan. Her gav me got em gel hev bûn û her wiha gelek şagirta ji berdestê wî derketin mezin bûn tevlî çapemeniya Azad bûn. Her sal me em bêjin atölyeyên perwerdeyên ser çapemeniyê dema ku me çêdikirin yekem kesê ku dihata bîra me ji bo bê ders bide duê atölyê de cî bigire duê akademiyê de cî bigire Hüseyin Aykol bû û ew jî me nedişkand. Her sal vê yekê pêk tanî heta gelek cara û bi xwe jî digot ka kengê dest pê dike ji bo ku ez bi şagirtên xwe yên nû re werim cem hev. Ji bo wî ev yek weke em bêjin nirx avakirinekî nû bû wisa didît û wî awayê jî nêzik dibû û her wiha jî têkiliya ku bi ciwana re bi şagirtên nû yên çapemeniya Azad re datanî jî di vê çarçoveyê de bû. Mirovekî dilnizm bû, mirovekî gelekî rêhevalê hevalên xwe bû û her wiha gelekî qedr û qîmetê dida nirxên çapemeniya Azad û
şehidên çapemeniye her tim diya bi bir tane çıka cara me pere röportajek bikira an pere me sohbetekî bikira ve ki her tim taniya zaman ev jî ji bo me jî bi rastî şanaziyek bû. Me zanibû ku mamosteyekî bi vê rengî em bi hevre rê dimeşin û ji bo me mînakeke. Bi rastî jî nirxên bi giranbiha hişt hem ji me re hem ji tebahiya çapemeniya azad û gelê Kurd re. Tekoşîna ya ku di nava çapemeniyê de da her wiha Kurdan bi tebahiya cîhanê dida nazkirin. Wî awayî nêzik dibû. Dixwast vî yekî pêk bîne û ji bo vê oxirê jî gelek bedel ew bi xwe jî da. Gelek hevalên xwe wenda kirin, şehîdên ku hatin dayîn piraniya wan pê re xebitî bûn. Wan temama naz dikir, naz kiribû. Ev yek jî di ser wê bandorek tesîrekê mezin dihişt. û dema îro em lê dinêrin we di nîvçeyê xwe de jî anî ziman hevalên wî, dostên wî, malbata wî, hezkiriyên wî, siyasetmedar, sazî û dezgeh û yên hevalê wî kevin tevahî îro li merasîma bîranîna ji bo wî ku me pêk anî bû li wir bûn. Her yekî rabûn gotinekî anîne ziman, bi rastî jî her kesekî gotina xwe daniya ziman, vê rastiya Hüseyin Aykol jî carekî dî radixist ber çavan û danî ziman ku mirovekî çiqas qedir bilind bû ji bo ku karibe vê barê tekoşînê hilde ser milê xwe xebatekî çawa didan nîşandan vê yekê carekî dî piştrast dikirin. Ev jî carekî dî ji bo me şanaziyek bû ji ber ku bi rastî jî Hüseyin mamoste Hüseyin Aykol ji bo me nirxekî wî awayî bû. Em kêfxweş bûn ku me dît ji bo tevahiya kes û derdorên ku wî nas kirine ji bo wan jî wisa bû. Ev jî ji bo me kêfxweşiyek bû bi rastî. Ez dikarim bi vî awayî binirxînim. Me bi wî îro wir kir. Ez bawerim nirxên ku hiştin ji bo pêşerojê jî wê gelekî tişta ji me re bêje, wê gelekî tişta bi xwe re bîne. Em karim bêjin ku em jî şopdarê wî ne. Em hêvî dikin ku em rê hevalên wî, şagirtên wî yên bin, layıqê wî bin, wî awayî tekoşîna xwe bi wê biryardariyê tekoşîna xwe bidine meşandin. Ev jî ji bo çapemeniya azad wê kêfxweşî û şanaziya herî mezin bû. Baş em ji bo agahî û nirxandinê te spasiya te dikin rojnamevan Serdar Altan her wiha serkeftinê dixwazin têkoşîna ragihandina azad. Spas dikim serkeftin. Serçeva.